Belê niha ez li pêşangeha Hewlêr ya navdewletî ya pirtûkan im. Bi rastî îro di atmosfîrekî roşinbîrî de nivîskar Hoşeng Osê jî xwest romana xwe ya bi navê Wet'et el-Yeqîn îmze bike û ana îmze dike. Bi rastî alem xwendevan gelek di vê pêşangehê de dirin û tên û nivîskar Hoşeng Osê jî romana xwe îmze dike. Bi rastî ez dixwazim çend pirsa jî di riya Rûdawê re jê bikim. Mamoste dikare vir di were ez hinkî tequt bikim ji îmzekirinê. Pirsa min yekem te çima pêşangeha Hewlêr ya Navdewletî ya Pirtûkan hilbijart ji bo xatirê ku tu romana xwe yekem tu îmze bike? Gelek spas ji bo te, ji bo Rûdaw, ji bo temaşevanê Rûdawê. Bi rastî pêşangeha pirtûka a navneteweyî a li Hewlêrê îdî nav û dengê wê di nava çapemeniya Ereb, nava civaka nivîskarî û rewşenbîrî ya Ereb îdî nav û deng e. Ez gelekî kêfxweş im ku hewldana min a yekem di warê romanê de diyarî xwendevanê romanê bikim û diyarî xwendevanê wêjeyê û edebiyatê li paytexta Kurdistanê bikim. Ciyê şanazî û kêfxweşî ji bo min bi rastî ku ez niha li gel we me û li gel xwendevan û hewldana min a ewil ez nikarim ez bêjim ku ez roman nivîsim lê ev gava yekemîn e û ez bawer im ew ê ne a dawî be di warê nivîsandina romanê de. Mamoste Hoşeng, romana te behsa çi dike bi kurtî dikare behsa ji me re bike? Roman mijara wê piranî mirovahî ye. Rast bûyer û rûdawên siyasî di nav de hene. Rast mijara Sûrî û rewşa Sûrî, şoreşa Sûrî, trajediya ku li Sûrî rû daye, bingeh bingeha vê romanê xwe yanî roman xwe dispêre vê bingehê lê ne bi şêweyekî dîrekt e, ne bi şêweyê siyasî dîrekt e. Gelek bûyer tê de hene. Gelek leheng tê de hene, lehengekî taybet tê de tune. Bajar jî tê de leheng in, qurbaniyên şer tê de leheng in. Mijar bi tevayî mirovahî ye. Ez dikarim ji te bi kurtî ku organên însan yekî rikberekî rejîma Beşar Esed di bin îşkenceyê de tê kuştin. Organên gewdî wî tên revandin, tên rakirin û revandin û diçe welatên Ewropa. Di gewdên însanên biyanî de tên çandin. Ev organên han, ev giyana han guhertinê çêdike. Em nexwe bikin ji bo xatirê temaşevan jî bêtir hîn û hafiz cima hebe bêtir bixwînin vê ramana te. Mamoste Samî Dawid dikare were dikare pirtûka xwe jî bistîne, ramana xwe jî bistîne. Û em pirseke ji te jî bikin îtîbar te jî ji Rojavayê Kurdistanê re te çawa ew roman dî te xwendiye hîna? Em PDF a wêna min xelas nekirî berî çend rojekî min xwend bes min xelas nekirî lê tiştê min jê jê dît em nikarin ana hukm bikin ser romanê romanek çawa ye ji ber min xelas nekirî lê nêzîkî nêzîkî teqtîak sînemayê tê de ye gelek teqeniyatê ser dî tê de ne. Dixwaze ser de ser de waqa diriya edewatin mîtafîzîkî teqrîben bê bêje. Bi vê terîqa hanê tiştek ana me jê dîtiye. Welakin zêdî rok min xelas nekir ez nikarim ti teqyîmekê bidim kar. Em pîrozbayî dikin ji bo Şeng re karê wî nê ew re û hêvîdar in ku karên baştir tê dike. Belê. Bi rastî li vê yekê jî ev pêşengeh bi rengekî gelek ciwan derbas dibe. Jimarek mezin ji xelkê îro hazir in û Nivîskarê Rojavayê Kurdistanê jî xwest romana xwe li vê yekê îmze bike. Belê ez vegerim li cem we.